Rûdaw, Temaşevanên hêja li Şamê sponseriya Festîvala Tembûrê ya Muzîkê dike. Kurd, Ereb, netewe û pêkhateyên din li ser şanoya Qibbanî, Mesreh El Qibbanî, li Şamê digihên hev. Hunermendên wan muzîk û hunera xwe pêşkêş dikin. Yekemîn car e dezgeheke medyayî ya kurdî li Şamê sponseriya festîvaleke ewqas mezin dike. Şanoya Qibbanî jî vê ji we re bêjim li Şamê gelekî navdar e. Wezareta Rewşenbîrî ya Sûrê jî çavdêriya festîvalê dike. Rûdaw sponserê temamiya festîvalê ye. Serpereştyarê wê festîvalê Îdrîs Mûrad e. Ew bi xwe jî xwedan ezmûneke dûr û dirêj e di warê muzîkê de. Festîval roja bîstê vê mehê saet heft tê pêşkêşkirin li ser şanoya Qibanî û sê rojan dirêj dike. Festîval ji bo her kesî vekiriye yanî bê pere ye. Ji Şamê Îdrîs Murad rêveberê Festîvala Tembûrê li gel min e. Kek Îdrîs dema te xweş be bi xêr hatî. Destê we sax be bi rastî ji bo amadekirina vê festîvalê amadekariyên we gihîştine ku derê? Îro 15 me ye 20 rojên we mane. Na 5 rojê me mane mamoste. 5 roj mane. Îro 15 me ye 20 me ye 5 roj mane. 5 roj mane. Ser Mesreh Qebbanî. Alo. Deng tê, dengê te tê. 5 roj mane mamoste. 5 roj mane rast. Hazîrbûna me em jê re hazîrbûna me em cihazin tu dikarê bêjê hemû tiştê me mesreh, dîkor, sînografya, îdaa hemû tiştê me niha em em cihazin. Bernama me kesê ku me dawe kirînê ku ji Efrînê, ji Kobanê, ji Qamişlo yanî em cihazin û em ê tiştnê xweş me bawer e em ê îsal pêşkêş kin. Bi rastî mehrejana îsalê cida be ji mehrejana tê dî. Ji ber ku Rodaw şirîkê me bi rastî no berê jî we texsîr nedikir textiya mehrejanê de. Bes vê halê berê hûn xwe yê wê ne. Yanî ez û hûn û Wizara Seqafê em hemû tev de xwediyê vê mehrejanê ne îsal. Fe me bawer e em destek bin, em destek in, em ê bi hev re tiştekî em ê herî herî baş em ê pêşkêş kir. Kak Îdrîs, belê ez gudarî dikim, dengê te baş gudarî kir. Kak Îdrîs, min xwest vê bêjim, yanî ji hemû pêkhateyên cuda meselen Kurd in, Ereb in, Druzî ne, xelkê din yên ku li Sûriyê dimînin hemû di vê festîvalê de beşdar dibin. Bi rastî ez daîmen bi yanî çalakiyê xwe de ez direkizînim ser ino hemû rengên Sûrî tê de bin. Yanî çi mehrejana Bisqê bê Tembûrê bê ew mehrejana Keskosor ya Qewzûquzeh ew heta ew awazên awazên ji ji bakur ew Elham min Şemal. Ev tişt yanî hemû çek jî hemû kesê yanî Sûrî tê de hene. Taybetî mehrejana tembûrê erê gelek ereb belkî çar esfê solo erebê bisqê me re ne tê dizanê ino di Sûrî de bi rastî ya di vê di vê malbatê de malbata amûriyê ya ya va alata Erê ya esasî tembûr e. Ev tiştê din hemû ji tembûrê hatine. Yanî bizoq ji tembûrê hatiye, baglame ji tembûrê hatiye. Heta tu dikarî bêjê yanî cimbij jî tu dikarî bêjê yanî ew jî ji vê aliyê ye, ew jî ji vê aliyê ye. Bes me îsal rekizandiye ser tembûrê bi rastî. Sûrî de bêhtir bêhtir aleta busqê tê îstîmalkirin. Ji wa parçê din Kurdistanê bêhtir. Û Sûrî de du medresê tembûrê hene. Medresek jî jê re dibêjin Bisqa Erebî ew ya ku Mihemed Ebdkerîm ewna ew jî gelek ji vê aletê re kiriye. Bi rastî tu dikarî bêjê yanî em ala Bisqê em ji bîdayeta yanî ewilî pênciyê 1950yê ewî biziq belkî tembûr belkî tewirand ew bizika yanî biziq Halek neqeba tembûra kurdî û muzika yûnanî de ye. Fe ew ewna bi rastî ewî gelek ev aleta ne tewirand, elematê wê tewirandin. Pey wî re. Mamosteya me yê mezin Seîd Yûsêf yê ku ew jî bi rastî vê vê mehrecana de ne mehrecana ewil û ya do ya sê muşareke kir mehrecana te mehrecana Busqê de ew me tê de tekrîm jî me jê re çêkir. Ew medresa esasî ye nêv Kurda de ya Busqê. Tu bar bawer bike yanî kî Kurd rajê vê amûra hanê teqlîda Seîd Yûsif dike ew medresa Seîd Yûsif pêk tînê. Ji ber wê yekî jî me îsal dîkorê xwe de me kirine yanî dîkor me wek grafîk şaşê me nezilandiye pişt Asfîna ema dora dora mesrehê me sûretê Seîd Yûsif yê Mihemed Ebdkerîm yê Mihemed Arif Cezrawî yê Arif Sax yê Mihemed Şêxo ev ev kesên hanê sûretên wan yên mezin ê ser mesrehê bin Ji ber ku yanî di bîranîna me de bin ew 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 yanî îhtîram in tişta ku ji vê vê aletê re tişta ku ji vê amorê re û ji ji vê elhanê kurdî re kirîn. Rast e, divê mirov tu caran hunermendê xwe ji bîr neke. Saet heft dest pê dike kek Îdrîs heta saet çend sê rojan berdewam dike. Yanî bîstê mehê, 21 û 22. Saet heftê êvarê heta. Erê. Saet heftê êvarî her konserekî saet mabên saet û ribek saetek û nîvê ye. Ji ber ku her hunermendek yê îşê deh deqa û ribek saet. Bi rastî ez dikarim piçek din ji te re bêjim ino mehrecana me ne bes alatê solo ne. Yanî em dixwazin tiştekî yanî ji ber ku em ê kesê ku ku werin darî me bikin em wan bi cezbînin bernameyê em wan bi cezbînin ku tişta ku tê Pêşkêşkirin ser şanoyê me me xwest ino em wek wek yanî wek musîqa hicra wek mecmuekî piçûçek em çêkin va va amora re va va aleta re gelek hunermend yê tembûrê azifînê dî murafiq ba re bin çêlo, piyano, kîbord yanî nay, alatî îqaî muşekkel gelek tiştê ku ba re biezfînin. Tu dikarî bêjî alatê murafiq, alatê ku yê ku bi murafiq biezfînin muzîkjenê ku bi muzîkê esasî re bi muzîkjenê esasî re bin yê ku ew ê hemû muzîkjenê Sûrî ne yê akadîmî ne, ji Swêda ne, ji Lazqiyê ne, ji Humsê ne, ji gelek ciha ne. Bes bi rastî min gelek rekezandiye ser wek her car ser awazên kurdî. Girîng e. Bi îtîbar ala temborê alek kurdî ye. Het yanî eleqel em dikarin bêjin Sûrî de bes miletê kurd aleta temborê pê îstîmal dikin. Ji ber wê yekê gelek em ê gelek awaza, em ê gelek elhana dîsa biwesqînin, em ê gelek awaza bisecilînin yê bikeve erşîfa Rûdaw de, yê bikeve erşîfa me de. Fe bi rastî em bijin belkî ev karekî gelkî mezin e em ê bikin ji va alatê ha re, ji va awazê ha re, ji va muzîkjenên ha re. Em ê jî Kak Îdrîs bêguman romal bikin bîstê vê mehê saet heftê êvarê em ê li şanoya Mesreha Qebbanî bin, hevalên me, peyamnêrên me wê li wê derê bin. Li vê derê jî em ê girîngiyeke mezin bidinê û ji Kurdên Şamê tu daxwazeke te heye? Meselen daxwaza min ew e biçin vê festîvalê, beşdarî vê festîvalê bibin. Ji xwe bê pere ye ne? Belaş e yanî. Mamoste ez dengê te bes min bawer e eno pirsa te eno te tiştek ji Kurdê Şamê te Yanî min got ez daxwaza min ji Kurdê Kurdê ku li Şamê dimînin. Kurdê me bên, ehlê Şamê bên. Kerem ke. Mamoste deng nayê bes em dikarin bêjin eno dawê amê ye yanî bilêta wê belaş e yanî tezakir belaş in her kes dikarê hazir bibe mesrah mukeyef e baş e gelkî baş e tabi'ê wizara seqafê mudîrê mesarih el-musîqa Kesên hene ê ku îstiqbalê alemê bikin, ê ku haj alemê hebin. Bi rastî yanî min dixwast ez tiştek dî bêjim ser vê mesela hanê, ino dîroka mileta daîmen di awazê wa de, di stranê wa de, di adatê wa de, teqalîdê wa de. Ji ber wê yekî jî min ser mesela amûra tembûrê rekizandiye ji ber ku alek. esasî ya ku tûrasê kurdî de. Gelekî spas Îdrîs Murad serpereştiyarê Festîvala Tembûrê li Şamê ji Şamê bi min re bûyî. Meselen ez li wê derê bama 120ê mehê saet heftê êvarê beşdarî festîvalê dibûm. Gelekî spas kak Îdrîs.